سر بوسفورسê ser geviya Stenbolê weke hûn dibînin niha em ê di binê perê re derbas bin em li ser kêştiyekê ne ku li ser geviya Stenbolê wiha geş dike ewa helbet kêştiyeke taybet e ji bo taştê ye xelkê ku bixwazin li ser geviya Stenbolê taşteyekê bikin diber awêne û wêneyekî taybet û ciwan da taşteyekê bikin hem geştê bikin hem taştê bikin dikarin li vê kêştiyê siwar bin rojane ew kêştî li ser geviya Stenbolê digere kesên ku bixwazin taşteyekê bikin dikarin lê siwar bin hem wêneyên xwe bigirin hem دم و دورانeke taybet derbas bikin weke hûn dibînin xelk bi kêfxweşiyeke zêde diber ew avahiyên dîrokî yên qiraxa Bosforusê re derbas bibin taşteyê xwe bikin em hinekî li hundir binêrin herin hundir care li hundir binêrin ka li hundir çi heye binêrin taşteyeka serê sibehê ye helbet bi müzik bi geşteke gelekî balkêş taşteyeke taybetê ku bixwazin bikin dikarin pêştir rezervasyona xwe bikin cê xwe veqetînin û li vê kêştiyê taşteyeke bikin bi qesî 4 saeta berdewam dike ew geşt tevî taştê taşteyeke bêsînor e çi heye di taşteyê de em hinekî nîşan bidin li ser vê masê em nîşan bidin taşteyeke ne hindik jî taşteyeke bêsînor e helbet dema wan li ser masê rûnin ew corê xwarinan hene lê ji ber ku bêsînor e berdewam malzemeyên din jî xwarinên din jî çê jî û temê din jî ji were tên çayeke bêsînor e İstanbul'un bu kısmını seviyorum zaten. Keyfa min ji vî alî Istanbolê tê. Wekî din gelek tirsnak e ji xwe. Bi taybetî taştê ji bo min gelekî giring e. Ji xwe xwarina herî giring ya rojê ye. Xwarina taştê li cihekî wiha gelekî xweş e, cihê jî xweş e. Ortam da çok güzel. kêştiyekê gelekî mezin e du qatê wê hene di kêştiyê de tê çêkirin hemû ew xwarin ew çêj ew tam her tişt di kêştiyê de tê çêkirin tê hazirkirin li vê derê jî sahneyeke biçûk heye niha navber dan müzik lê dike tê îcra kirin bi müzikê hûn dikarin hem taşte xwe bikin hem guhdariya müzikê bikin tevî zar û zêçên xwe bi kêfeke zêde ê ku bixwazin dikarin werin tiştekî balkêş e gelekî erzan e taştekî gelek erzan e belkî ê ku bibînin bibêjin dibe ku ew taşteyeke gelekî biha be lê newsa ye taşte bihayê wê gelekî kêm e 420 lîre ye serê kesekî 420 lîre ye dike dora $13 bi $13 hûn dikarin di vê kêştiyê de kêştiyeke wiha da hem bigerin hem taşteyê xwe bikin hem guhdariya müzikê bikin hem jî li ber ew suret û awêneyê Stenbolê geşteke gelekî taybet û cuda bikin ku weke bîranînekî li jiyana we zêde bibe. Çok güzel ilgilendi herkes. Her tiş gelek xweş e, bêkê masiye. Mahîn çi hebe? Pahalı mı? Hiç değil. Qet bohanîne. Dema ku mirov li van taybetmendiyan dinire, qet bohanîne. Restoranteke gelek xweş e. Mahîn çi hebe? Teşekkürler. Afiyet olsun. Veke hanım işte bêje aynı veke restoraneke lüks em bêjin veke restoraneke taybet e li ser behrê li ser geviya Stenbolê li ser Bosforusê taştê kirin geşt kirin müzik kirin ji ber ku di van çend salên dawîn de li nava Tirkiye qeyraneke aborî heye xelk di nava qeyraneke aborî ra derbas dibe zêdetir di nava jiyana de kêf û coş û geşt û em bêjin tiştê wisa di jiyana xelkê de kêm bûne lê derfeteke wiha heye kêştiyeke wiha hatiye dîzayn kirin ê ku bixwazin weke me gotî dikarin bi pereyekî kêm bi bihayekî ne pir zêde ku herkes karibe jê sûd werbigire warin û cihê xwe veqetînin pêş de lazim e cî were veqetandan ji ber ku pir cî nayê dîtin
لازم اون پیش تجیه خو وقتین و کما گوتی به 420 لیره دکه در دورا 13 دلاران بقاسی 4 ساعتان هم لسر گوی لسر بوسفورس وها بگرن در پنیر در باس ببین در دوره ببینید گوی استانبول ببین نمیشه داشته که خوش بکنو وقت